Proseyên spîkirneveya pareyê dixwazît ku bêne veguhestin bo derve bi rêka sîstema banqî û sîstema darayî. Teb'en eger ser vê xalê em giringiya wê birawestîn dê bo me aşkira bît ku kêmbûna parê navxweyî, kêmbûna parê diravê navxweyî ev yeke ji asewarê ku peyda dibin ji encamê spîkirneveya pareyî. Heta li Iraqê û Herêma Kurdistanê ji da gelek caran wextê saetkênê parê nav dibît parê dî jî ku dolar û emlat parê dolar û euro parê qîmetê bera bikê gelek caran gelek hemîş egerê a sewarêt wê xirab xwişk û birayên hêja êkiş a sewarêt xirabêt diyardeya spîkirneveya parê ya ku li Kurdistanê çêbûyî Herêma Kurdistanê çêbûyî û li Iraqê berdewam çêbît û ya çêdibît Ew jî ev e berdewam dibe belkî rêjeya bêkariyê ya zêde ye di vî welatî de. Sîka me û sîka Iraqê neşêt îstîaba van hemî derçûyê zan fesada siyasî hebît, berdewam dibe belkî weberemîner û mistesmirê şerîf dê xwe dîrê xîtin ji vê sîkê, nahêtin îstîsmarê biket û nahêtin weberemînanê biket û gelek cara jî wextê taqa wê ya beremînanê jî zêde ye dê belkî gelek cara dê taqa xwe ya beremînanê kêm ket wiza xwe beremînanê û mecbûr e bêşte xelkekî herina mala xwe yanî dê xelkekî betal ket li ser karî bi hiceta wê yekê ku şûl nemaye. Ji karîgeriyên dî xwişk û birayên hêja ji karîgeriyên aboriyên proseya spîkirneveya pareyî ew jî belavebûna tawanan û berfirebûna Çarçovê wê û spîkirneveya parey dê bîte pîşeyeke berniyaz û di encam de nexweşiyên komelayetî dê peyda ketin û dê bîte binemayek bo bidestveynana dahatî û dewlemendbûneka nesiruştî. Cihê daxê ye bi rastî. Li Herêma Kurdistanê û Iraqê de piştî 2003 dewlemendbûneka netebîî ya çêbûyî di nav civakê de. Yanî xelkek di navbera şevek û rojeka de yê bûye milyardêr û yê bûye tilyardêr. Îhtîmal e hinde cara şevê nivisî birsî spêdê re bûyî tilyardêr yanî bi rastî yanî diyardeka ne tebîî ye û diyardeka ne siriştî ye û ev xelke çawa dewlemend bû, çawa wisa çû pêş, çawa wisa bû reqem di nav wî bajêrî de, nav vê civakê de. Ev hemî em zanîn yanî xwişk û birayên hêja ku heger kesek bi rêkeka şer'î û bi rêkeka helam helal û şer'î bikarîtin karê xwe biket û çalekê xwe biket zehmet e teb'en deyan sala jî bikarîtin bibîte reqem di nav vî bajêrî de û di nav senga aborî de nav vî bazarî de bazarê wî welatî. Ev hemî teb'en ya diyar e parekê ne şer'î ye, parekê heram e. Pareke ji encamê gendeliyê bi dest xwe veyînayê, pareke ji encamê mehsûbiyetê, wasitekariyê, firotina eqarata, bi dest veynana hindek eqaratê di baş nav vî welatî de, Îmtiyazatê siyasî ji hikûmetekê, ji hizbeka siyasî, palpiştiyeka siyasî hey. Ev hemî bû hokarê wê yekê ku dewlemendbûneka netebîî çêdibît. Teb'en ew kesê ku vî rengî jî teb'en parekê ne helal bi dest xwe ve têxît, ew mecbûr e pêxte di hîsabatê di banqê de û şûr pê biket û û teb'en ev dê zerbeka gelek mezin gehîne wê îqtîsadê. Ev rêjeya tawanan dê zêde kin tawanê îqtîsadî çikî bi gendelî bi xwe bi xwe tawaneka îqtîsadî ye. Tawaneka aborî ye di nav vî welatî de û ev e teb'en dibîte hokarê wê yekê ku nexweşî û emrazê di komelayetî wê tiştîmaî çêket di nav vî welatî de. Xelkekê înhîraf ketin, xelkekê bes berê wê yanî wê rewşenbîrê dev xelkekê çêket ku vêtin hema zî dewlemend bît bi her terîqekayî, her rêkekayî teb'en ev e yêkeş wan karîgeriyê di xirab. Çunke ev e dê xelkekê def ket bi her rêkeka heram bît. Penayê bibet bo bidestveynana destkeftiyeka dahatî û destkeftiyeka aborî li ser hisêba aboriya wî welatî, vêca ev e teb'en dê bîte hokarek ku karîgeriyeka xirab li ser aboriya wî welatî hebît. Ji karîgeriyên dî xwişk û birayên hêja ji karîgeriyên aboriyên prosa spîkirneveya pareyî, Xala pêncê ew jî zêdebûna qebarê xercên giştî ye anku nefeqatên giştî yê dewletê digel kêmbûna dahat û hesîla dahatên dewletê. Û dibîte eger ku paredakirina xercên giştî bi rêya qerkirina navxweyî û derveyî bît. Piraniya ew welatên ku li vê deverê ku tûşî vê mişkîlê bûyî bi hiceta wê yekê ku dahatê wê kêm e û bi hiceta wê yekê ku dahat bi têra mûçeyê naket û neşên Moçê fermabera pê da mîke, neşin xizmetguzariyên saxlemiyê, neşin xizmetguzariyên fêrkirinê pêşkêşî wî xelkî bikin. Heceta we dê hemî ev e bît ku berdewam dibêjin ku îneho em neşên van xizmeta pêşkêşkên hev xwe esil da egerê serekiyê peydabûna vê kêşê mesela spîkirina ve ya pare ye. Çimkî wextê pare tête spîkirin û pare hemî çîte derveyê welatî û çalakî û cimûcûlêt bazirganî nafî welatî da kêm bin. Eve otomatîkî dê tesîrê û karîgeriya xwe hebî ser budca paredanê û mîzana medfûata û mîzana tîcarî ya wî welatî. Li beramber da hawirdeyê wê dê zêde bin wekû îstîradat û li beramber da teb'en û rexê dî jî sadîrat û hinardeyê wê dê kêm bin. Eve jî teb'en xwişk û birayên êşiya wextê sadîratê wê dewletê kêm bin yanî wekû sadîrat wekû hinarde Bêguman pare jî bo te nayêt bo xizînê û yanî bi rêka gomirka, bi rêka tîcaretê û rêka aborî û rêka bazarî de. Ji vê vê çendê teb'en dê berev kê ekser karîgeriya wê di ser gencîne û xizîna dewletê bît û pare kêm dihête wê xizînê de wê gencînê de ji encamê hebûna diyardeya spîkirine veya pareyî. Û teb'en li alê dî jî teb'en îhtiyacatê dewletê her zêdebûnê de ye, xelk zêde dibît, rêjeya sikanî zêde dibît, mihtacî avakirina medresa ye, mihtacî avakirina xestexana ye, mihtacî projê xizmetgozarî ye, mihtacî wê yekê ye ku berdewam xizmetê pêşkêşî xelkî biket û li bernameyê de teb'en dê berev bike eczek dê çêbît, bi daymen kurthênanek dê çêbît di budca wê welatî de, ew jî sebeb wê yekê Wek ew diyardeya ev ku em bînîn Herêma Kurdistanê û Iraqê. Yanî meqûl e Iraq û Herêma Kurdistanê xwedana vî dahatê mezin yê petrolê û yê neftê û van xêr û bêra û van yanî van ser serwet û samanê ku ev ke me heb ber dest heyî vê samanê beşerî me heyî meqûl e ev ke salane her ya deyndar bît û qerzdar bît û her û ya yanî ya hişk bît û ya ew bît. Ev e hemî ji encamê wê yekê ye eger eger miraceetek bête kirin adîlane bo wî parê çûye derveyê welatî. Bo vê dizîna tête kirin li ser we serwet û samanê giştî, bo vê gendeliya berpirsên siyasî, bo vê spîkirneveya pareyê heke heddek bo bête danan, bêguman ev çende hemî çênabît ya ku ev rûke em bînîn. Ji karîgeriyên dî xwişk û birên hêja, ji karîgeriyên ku em dîraset keyn li ser aboriya wî welatî ji encamê spîkirneveya pareyê, Heger em berê xwe kenê teb'en yek ji xalên dî yê ku ji diyardeyên spîkirneveya pareyê û karîgeriyê tê ser aboriyê, xala şeşê, nizimbûna şiyanê dewletê bo pirkirina pêgiriyên xwe yên navxweyî û derveyî yanî iltîzamatê cêbecêkirina iltîzamatê xwe yê daxilî û yê derveyî û zêdebûna qerzê navxweyî û derveyî û nebûna şiyana dewletê bo xizmetkirina eva qerza anku xidmetê diyûn ewan bijî. Ev e li Iraqê û Herêma Kurdistanê heye, cihê daxê ye jî. Yanî berdewam wextê em qerekê li dewletekê welgirîn an li Posta Diraviya Cîhanî an Banka Nêvdewletî berdewam dê berev ke em neşên xizmeta wî qerî bideyne ve. Em neşên çikî salane fayde çine ser wî qerî û li beramber de heger me ew îmkaniyat nebin, me ew şiyan nebin em vî qerayî denîne ve û seqfekê zemenî em nedanîn bo daneveya wî qerî. Bêguman ev çi rêk em dê şên ku ne û îltîzamatê xwe yê darayî cêbecê bikeyn el beramber welatê xwe û aboriya xwe berev astekê aram bibeyn. Ev e teb'en dibîte tiştekî mehal û tiştekî mistehîl. Ev diyarde jî bi xwişk û birayên hêja teb'en li Herêma Kurdistanê heye û li Iraqê heye. Berdewam dê berev kê dewlet ecza heye di mîzaniyê de. Kurthênana heye. Dê berev kê xercê wê gelek in, mesrûfatê wê gelek in, li beramber de dahatê wê kêm e û destkeftê wê kêm in, dahatê dewletê. Ev ji encamê çi çêdibît? Ev ye ku spîkirneveya parey li nav welata dayê hey û dizîn û gendelî û fesada îdarî ya belave ye li wî welatî û li nav wê herêmê. Yek ji xalê dî xwişk û birên hêjayê ku me divêt amaje bikîn ji asewarêt asewarêt aboriyê spîkirneveya parey Ew jî mesela ladane ji bahayên exlaqî yên wê komelgeyê anku nerêkî û nedadperwerî dabeşkirina dahatê neteweyî wextê sû tewzî'ê dexl hebît, nerêkî hebît, needalet hebît, bêguman eve dê înhîrafat û lêktirazanê di komelayetî çêket, karên bêrewiştî dê zêde ket, karên leşfiroşiyê, biha û nerîtê. Beha û nerîtê di rewiştên civakê dê têk det, lêktirazanekê dê çêket, rêjeyên telaqê dê zêde bin, rêjeyên hejariyê dê zêde bin û êk ji diyardeyên xirab yê ku çêbûyîne li Iraqê û Herêma Kurdistanê û van dewletê dewrobenê me li mawê gemarûya aborî piştî salên notê û heta nûke ew jî mesela zêdebûna karên ladane ji karê bihayet exlaqî û nerîtên civakî û zêdebûna karê leşfiroşiyê û xiyaneta zewcî û Yanî ev e hemî ji encamê çi çêdibin xwişk û birên hêja? Ji encamê tu yekê çêdibin heger diyardeya spîkirneveya pareyê wî welatî hebît, ferq û cidayî di navbera texên civakî de hebît, xelkek berdewam wekû fiyetek berdewam dewlemend bît li ser hisêba fiyetê diyê îctîmaî, texên diyê civakî. Bêguman ev e hîvî umêda û dev xelkekî peyda naket, hevî umêda dê kujît xaseten li dev genca ku neşêtin xwe tekwîn ken, neşêt xêzanê pêk bînî, neşêt. Kiç mesela neşê şî ket, neşêt zewacê pê ket, neşêt xêzanê pêk bînît, neşêt ya derçûye, neşêt li karekê biket. Bêguman ev hemî rê rêxweşker in bo hindê ku ladanê biket ji baha û nerîtên komelayetî û rewştên civakî di navî welatî de. Ev ji encamê karên spîkirina pareyî peyda bît di nav her welatekê de û bêguman li Iraqê de ev çende gelek gelek ya berbelav e. Êk ji xalên dî yeke me divêt amajê pê bikin ji karîgeriyê te wekû bêjin karîgeriyên aboriyên prosa spîkirneveya pareyî xwişk û birayên hêja ew jî xala heftê bilindbûna astê guherînan di bihayê di bihayên kaxezên darayî de anku ewraqên malî wekû sehma wekû pişka wekû senedata û di navbera hilkeşaneka tund û dakişaneka tund a û dibîte egerê ziyangihandin berjewendiyê weberemînera. Yanî li wan welatê ku ev diyarde tê de heyî bînerê têja guhdarên xwiştivî daîmen me yê gotî û amaje pê kiriye eger welatekê de diyardeya spîkirine veya pare hebît parekê ne şer'î û yê heram daxilî aboriya wî welatî bît berdewam dê ziyanên mezin geyînte mirovêt we beremênêr, mirovêt şûlker ew mirovêt mistesmir em ê dibêjinê mirovêt we beremihên, mirovêt beremhêner. Ev ê divên xizmetê bikin, divên proje encam den di nav welatê xwe de. Yê ku dixwazin berdewam aboriya xwe pêş bêxin, berdewam dê zerar û ziyana gehînte. Çimkî berdewam dê sera yanî li eswaqên malî de em bêjin yanî sera borsê de dê belkê bihayê pişka û bihayê senedata berdewam lê li haletê hilkişaneka tund û dakişaneka kund. Yan dê gelek gelek bilind bin an dê gelek gelek nizm bin. Yanî şêwekê ne tebîî wekû çawa me behsî berawirdî kirî me di navbera sera dolarî û sera dînarê Iraqî ev ji encamekî ne tebîî yanî berdewam gelek car dê bînî 3000 2000 2000 3000 dê kevîte ser sera dolarî. Ev biburin ev taban dibîte hokarek bo yekê ku nehu tesîreka aborî ya xirab bigeyte aboriya wî welatî û bazarî welatî. Lewra nisbet we beremhîn û beremhênera jî xwişk û birayên hêja Ew kesên ku divên îstîsmarate bikin û parê xwe bînin daxilî îqtîsadê bikin û û mihalê bikin îstîfadê bikin û mihalê bikin bêkariyê bikin bikin û qazancî bi dest ve bînin, wextê dibînît helkeşaneka tund ya çêbûyî sera sehmî de, wextê dibînît bihayê wî welatî berdewam qîmeta xwe ji dest ded, ev teb'en zerar û ziyanên gelek gelek madiyê di mezin digihînte beremînera. Yanî ew wî şûlî xilas ket, ew şûlekî dî naket wî welatî de. Yanî tu tu hemî malê dinyayê bide îhtîmale dê wî welatî revî, tema dê biştê min çi nevê, tema bes silametî bila nîv xisaretî jî li vî meşrûî derkevim. Eve dibîte hokarek ku bêkariyê peyda ket, tesîreka silbî li îqtîsadê wê dewletê biket, cimocûla sîkê nabînît, îqtîsadê wê dizeîf bît. Eve ye diyardeya spîkirina veya parey ya ku evrûke li Kurdistanê em bînîn, li Iraqê bînîn. Çend mistesmir evrûke li Iraqê û Herêma Kurdistanê şûlê girtî û tîcareta girtî û miqawelatê digirtîn, Nîva şûliyê kemil kirî û nîva dî jî yê hêleyî û yê revî wê çûyî. Ev ji encamê çi ye? Ji encamê vê nebûna planê ye. Hebûna gendeliyê ye, hebûna spîkirneveya parê ye. Welateke tête ferhûdkirin û tête talankirin û yanî hemî meqayîsê dixwe û hemî rêkê dixwe yê qanûnî û neqanûnî û perdepoşiya hemî tawan û hemî doseyê gendeliyê jî tête kirin. Ev e teb'en divêtin em em vê çendê helsengînîn di aboriya xwe de li Iraqê û Herêma Kurdistanê. Yanî berê xwe ke êldîv îhsateke yeke bideyne hewên hêja. El 2006ê wextê qanûna îstîsmarê derkevtî Herêma Kurdistanê heta 2016 el mawê 10 sala de teqrîben 36 milyar heta 40 milyara pareyê daxilî welatê bî yanî hatiye îstîsmarkirin proja de. Ji va 40 milyara teqrîben tenê 5 milyariyê biyanî bûye. Ev ji teb'en yeke ji xalên negatîf li ser rewşa hikûmeta Herêma Kurdistanê û neşiyek û îstîab û û li baweş bigrît vî pareyî vî pareyê ku li derveyê welatî têt baweş bigrît û teqsîmî îstîsmarata biket û mecal û asankariya bo mirovê beremhêner biket yê biyanî em neşeyne vê çendê bikîn. Lewra pare gelek kêm yê daxilî Kurdistanê bûyî ew parê hatiye ew projeyê hatine avakirin jî yeke bi xêra parê daxilî nebayê misesmir û tacir û misesmirê me yê daxilî îhtîmale ev pêşkevna Li dîkorî jî çênedibû li Herêma Kurdistanê û ev pêşkevna ku em bêjinê avahiya û şiqa û îmarata wele ve pêşkevneka heqîqî niye, bes her çi nebît riyê geş yê aborî diyar ketin nav vî welatî de. Xaleka dî xwişk û binên hêja ew jî ji karîngeriyên aboriyên prosa spîkirneveya pareyî xala heştê ew jî îflasbûna banqa û tundbûna radê qeyrana ji encamê nebûna şiyana mamelekaran û tê êklayîkirina pêgiriyên xwe û berzebûna diravî û berzbûna dirav û samanên xwe li hindek projan de yên ku mifayê xwe yê aborî û darayî û anku cedwaya xwe iqtisadî nebît. Li vêrê li demê van welatan de ev ê ku gelek parê heram û spîkirneveya pareyê û gendeliya siyasî heye û gelek elamatê îstîfhamê an ku şik û gumana li ser edaya wan hikûmeta heye ji encamê hebûna gendeliyê ew e ku gelek cara bank îflasê dikin û pare li banka de namînît û heta li pare jî naçite Li wan projeyê ku mifa iqtisadî û em bêjinê li aboriyê de em bêjinê ku cedwayeka iqtisadî ya baş hebîtin ya heqîqî ku serwet û samana û dahatî bo dewletê peyda biket. Belku piraniya pareyê diçîte di hindek îstîsmarata de îstîsmaratê di îstîlakî bi tinê di îstîlakeka mişexûr ya tifeylî dê peyda ket nafî welatî de û yanî wî karî naket ku pêşkevneka aborî û dexlî û dahatî çêbît bo wî welatî. Belku dê berev kerê. El Iraqê Herêma Kurdistanê ya kesekê xwişk û birayên hêja di mawê 2003 heta nûke piraniya û îstîsmaratê hatine kirin îma şiqeyê hatine avakirin îma tîcareta hatiye xurtkirin îma wekalek kompanyeka Tirkî û biyanî û Îranî û hatiye welgirtin û fer'ê wê li Duhokê û Hevlêrê û Bexda û Mîsilê van erda vekirî. Yanî yê bûyne asankar bo saxkirneveya berhemê biyanî bê ku dewrê xwe hebîtin bo xurtkirin û pêşêxistina berhemê me yê navxweyî yan çêkirina me'melekê, çêkirina projekê, çêkirina bendavekê, çêkirina projekê stratejî, çêkirina projeyê kehromayî bo karebê, çêkirina Yanî her tiştekê ku ku aboriya vî welatî pêş bêxît, de'mkirin û piştevanîkirina genca bo projeyên biçîk, projeyên navincî, ev çende xir nehatiye kirin. Yanî bi şêwekê dirist û şêwek ku li dîv tumûha me bît. 10 sedê jî xizmeta vî biyavî nehatiye kirin. Lewre di berev kê ne te kareb heye, ne te aveka baş heye, ne te proje heye, ne te taqe heye, ne te întaç heye. Li Iraqê de yanî wekî bijîn hema qeza û qeder hema hema wekî bijîn ya wisa bi rê ve çît. Cihê daxê ye jî. Ev e jî ji hemî emcamê vê yekê ku ev gendeliya siyasî ku li Iraqê û Herêma Kurdistanê heye, ev diyardeya spîkirneveya pareyî, tehwîlkirina pareyê bo derve, dizîna serwet û samanê giştî, bi hederdana vî samanî, nebûna planê, ev e hemî welê diket ku vê diyardeyê çêdiket. Ji karîgeriyên dî yê ku xwişk û birên êja ji karîgeriyên wek em şê bêjin karîgeriyên spîkineveya pareyî, karîgeriyên aborî yê ku vê rêkê zerar û ziyanê geyînte aboriya vî welatî ew jî dê bera bikin yê ku proseyên spîkineveya pareyî dibîte egerê zêdebûna rêjeyê bikarbinê yanî îstîlakê. Yanî wî welatî dikete welatekê mustehlik. Çi tiştekê îstîlakî li derve heye, tişteke ye ku ser û sîmayê îstîlakî pêş bêxît, dê xizmeta wî biyavî ket. Yanî xizmeta beremînanê naket. Yanî ew tebeqa ku bi karê spîkineveya pareyê re dibin xwişk û birên hêja, de'ma iqtisadê xwe yê wetanî û yê nîştîmanî nakin. Yanî tenê dê sîka xwe kene sîkeke erzan bo saxkirneveya berhemê biyanî, vê cihê tirkî, yê sînî, yê îranî, yê sûrî, yê ewropî her çi întacek hebît vî welatî de dê birevkê. Çi me'lebat û kereste û balêt wan hene hemî di vî welatî de dê serf kin. Bê ku tu biye xidan întac, bê ku tu bi xwe bi destê xwe cilûbergê xwe çêkey, întacê xwe çêkey, keresêt xwe çêkey, keresêt avayîye çêkey, ev çende xir nabîtin vî welatî de. Eve jî teb'en wextê îstîlak zêde bît li welatekê xwişk û birayên hêja, di ser hisêba paşekewtê û weberemînanê bît. Lewra dê berevkê ew parê tirxankirî bo îstîsmarê û bo weberemînanê û bo paşekewtê dê berevkê dê kêm bît vî welatî de. Vî welatî şiyan namînit bo Bi hindê ku ev xwe bi sermayê xwe yê mehelî yê navxweyî întacî biket û beremînanê biket. Eve ye karîgeriyên xirab yê ku me diviya amajê pê bikeyn li vê xelekê de. Dumayektirîn tişt li vê xelekê de xwişk û birên hêja me divêt hindek amajê bi aboriya Iraqê bikeyn kan çend ziyan gihandiye aboriya Iraqê û Herêma Kurdistanê. Ew jî me qişteyeka ye teb'en weko em şên bêjîn karîgeriyê wê li ser aboriya Iraqê. Êk ji karîgeriyê silbî yê ku kiriye ser Iraqê, kêmbûna dahatên neteweyî ye. Cihê daxê ye jî ku berdewam dahatên neteweyî kêm bûye. Xaleka dî, xwişk û birên hêja, berdewam diyardeya spîkirneveya pareyî bûye hewkarê neseqamgîriya darayî yanî bihayê alûgorkirinê anku se'r serf berdewam di alûgoriyê anku di gorankarî û teqelibata de ye yanî di navbera dînarê Iraqê û di navbera dolarî û her wisa êk ji karîgeriyên silbî ew jî nerêkiya dabeşkirina Dahatiye û xirvebûna wê bi destê texeka kêm, lewra dê berevkê tebeqek ya dewlemend bît berdewam û tebeqê dî hemî roj bi rojê feqîr bin. Zêdebûna hejmûna aboriyên derveyî, ewa ku îxraqeka îqtîsadî çêkirî, ewan bêjnê niqumbûn û xendiqandineka aborî bi me çêkirî, hemî berhemê biyanî û her wisa belavabûna gendeliyê û tawanê civakî û bertîlxwarin eve jî ya bûye diyarde li Iraqê û Herêma Kurdistanê. Û yek ji silbiyatê dî jî ew jî nizimbûna astê jiyara hawlatiyan anku nizimbûna astê meîşiyê xelkî û pirkirina sîka Iraqê û sîka Herêma Kurdistanê bi kala û şimekê te kispayr û mexşûş û yanî ew kalayê ku ku li hemî erda ma wê wan bi ser çûy û bo me firê dikin û xasatan hindek kala û simek şimeka çêkin bi taybetî bo bazarê welatên wekû me. Ev hemî teb'en karîgeriyeka gelek gelek silbî kiriye ser aboriyê di me, hêvîdar im ku cihê çavxişandinekê bît. Dûmektirîn tişt xwişk û birên hêjî ku min divêt amajê pê bikin ew jî xişteyek e. Eke bo hewe diyar kem ev ser Iraqê bi tinê ye ku cihê daxê ye. Zeîkirina malê giştî û hawirdekirina wê bo derveyê welatî anku revandina parey bo derveyê welatî bi milyareha dolaran Ez bes dê van reqema dan me ber çavê hewe û dê bo hewe şirove bikem da bizanin ka li Iraqê çend pare hatiye hawirdekirin û tehrîbkirin bo dervê welatî û hedirdan bi samanê giştî hatiye kirin li Iraqê. Wextê bêjimê Iraqê yanî gel Herêma Kurdistanê êk ji wan xala di mabeyna sala 2004 ê heta 2014 gendeliya spîkirneveya pareyê teqrîben hidûdê 360 milyar dolara dihête texmînkirin. Yanî ji encamê ev qonaxê di gendeliyê û spîkirneveya pareyê û mixederata û hawirdekirinê û teherribê û bertîlxwarinê û hawirdekirina pareyê 360 milyar dolar têne texmînkirin li Iraqê mabeyna deh sala de anku 2004 ê heta 2014 ê. Zêde zêdeyiya darayî û malî mabeyna 2009 ê heta 2014 Ya ku neçûye di gencîna dewletê de, yanî mabeyna sala 2009 heta 2014 mawê pênc sala xwişk û birayên hêja, ew parê ew parê zêdeyê ku ser xezînê çêbûye û neçûye di xizîna dewletê de, ji encamê zêdebûna bahê neftê 83 milyar dolar neçûne di xizîna dewletê de, yanî hatine hedirdan û hatine dizîn. Û ew dahatên neftê yê ku neçûne di gencîna dewletê de heke em birê xwe bikin yê teqrîben hidûdê 551 milyar dolar in. Yanî piştî sala 2004ê heta nûke. Yanî teqrîben bes parê neftê yê ku hatiye dizîn û hawerdekirin bi rêka tankera, bi rêka bi rêkên neqanûnî û neşer'î ji encamê gendeliya siyasî û baladesiya berpirsên hikûmî taybetî serdemê fetra Nûrî Malikî û û gel fetra ku Teşenucat hên gel hikûmeta Herêma Kurdistanê 551 milyar dolarê di neftê neçûne di xizîna Iraqê de ê hatine hederdan. Yanî de çi bêjim beramber vê reqemê? Bi rastî yanî ev reqeme hemî reqemê di barpêkirî ne ji Munezzematê Duwelî. Ev reqemê di Iraqê bi xwe ne yanî desteya nezahê tensîq di gel banka nêvdewletî û di gel ajansê nêvdewletî. Yanî ev xwe dibêjin ev pare yanî hemiyê çûye derveyê welatî. Yanî bes parê neftê 551 milyar. Nizanim min çi axivîne dînî ne ser vê. El ser asê takekesî kirîna xanûbera bes li Urdinê bes li Urdinê êk milyar û aku êk milyon û nîv yanî êk milyon û 500 hezar dolar bes xanî û avahî û ev tişteyê hatine kirîn. Veguhastina Banka Huda, Bankul Huda ya heyî, tinê di mavê çar heyvên sala 2015 de êk milyar û 800 hezar dolar, yanî sercemê ew parê hatiye spîkirin li Iraqê û Herêma Kurdistanê, xwişk û birayên hêja, di mavê sala 2004 heta 2016 dibine 997 milyar û 300 hezar dolar. Yanî kewate nêzîkê êk trîlyon dolar ev pare, parê giştî û malê giştî hatiye hedirdan li Iraqê û Herêma Kurdistanê. Ev e cihê daxê ev e şemî encamê çi çêbûye? Encamê spîkirneveya parey û ew gendeliya siyasî û ew nerêkiya evrûke li Iraqê û Herêma Kurdistanê heyî rêvebirina desthilatê û îdarê de. Xwişk û birayên hêja vê çendê em dê xeleka çarê ji taybet ser diyardeya spîkirneveya pareyî dê bi dumayîkî nîn. El xeleka bê de ku xeleka 52 yekê ye ji bernameyê taybet ser spîkirneveya pareyî em dê amajê bi hewl û koşiş û hewl û pêkolê nêvdewletî keyn yê qanûnî û yê daxilî bo nehêlana vê diyardeyê. Aya ev diyarde çawa dihête çareserkirin? Bimînin digel me de bo xeleka heftiya bêt bimînin şad û bextewer.